Îro Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê li Qamişlo civiya û danûstandinên bi Partiyên Yeketiya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û peywendiyên xwe yên bi Îtîlafê re gotûbêj kirin. Endamê Serokatiya ENKSê Silêman Oso di daxuyaniyeke de ji Rûdaw re ragihand ku di civîna îro de behsa pêşhateyên dawiyê yên danûstandinên Kurdî-Kurdî hatiye kirin û pêşniyara dawî ya nûnera Emerêka ji bo danûstandinan hatiye gotûbêjkirin. Li gorî Silêman Oso, ew bi pêşniyara Emerêka ya şêwe û rêjeya nûnertiya her aliyekî di lêvegera siyasî de di navbera wan de razî bûne ku her aliyek çel be, bîstên din jî her aliyek ji sedî dehan ji mafê wan e ku kê derbasî nava wê bikin. Silêman Oso diyar jî kir ku wan tekezî li ser berdewamiya civînan û rakirina astengiyan li pêşiya danûstandinan kirine. Babeteke din ya gotûbêja civîna îro ya ENKS'ê babeta biryar û helwestên nû û fişarên Îtîlafê û desteya danûstandinan li ser ENKS'ê hatiye gotûbêjkirin. Oso tekez kir ku belge di navbera wan û Îtîlafê de hene û rê nadin ku tu kes û aliyek mafê gelê Kurd bixwe. Wan peywendî bi aliyên navdewletî yên peywendîdar bi pirsa Sûriyê re kirine û wan aliyan piştevaniya xwe ji bo wan nîşan dane û tekezî li ser hebûna ENKS'ê di nava Îtîlafê û opozisyonê de kirine. Li ser naveroka civîna ENKS'ê ya îro niha Silêman Oso endamê serokatiya ENKS'ê ji Qamişlo mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Silêman Oso. Destpêkê dixwazim te hinekî behsa gotûbêjkirina we ji diyaloga Kurdî-Kurdî re bikî, hûn gihiştine kur, biryara herî dawiyê çi ye û gava li pêş we çi ye? Spas, silav ji te û hemû karmendên Rûdawê re. Bi rastî îro civîna Emîndara Giştî, Emîndariya Giştî civîneke îhtiyadî bû ji ber mesela korona civîna me gelekî li paş ket. Me dî em neçar in divê em civînek zêndî bikin. Ev civîn çê bû yanî ev tiştê guhertinên siyasî, tetewratê siyasî ê di qonaxa çûyî di wek dibê tê de hatin munaqeşekirin û guftûgokirin. Xala yanî xalên sereke ê ku hatin yanî guftûgonkirin yanî şopandina Emîndariya Giştî ji van hevpeyvîn û hîwaratê ê got nav me û PYNK'ê de çê dibin. Yanî bi rastî ev ev wek dibê hevpeyvîn, ev hîwarat berdewam in, tu cara nesekinîne. Em wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî yanî Emîndariya Giştî tekîd kir li ser nerîna encûmanê, ser wek dibê helwesta encûmanê ku em Ceddî ne ku em bigihêne yanî helwestekê, em bigihêne îtîfaqekê, xizmetê ji miletê me re bike, xizmetê wek divê ji pêşeroja Sûrî bi tevayî re bike. Ev civîn yanî ev yanî îtîfaqa me wek divê rêkeftinê ku em bigihênê, em dibêjin wê ne dijî kesekî be, ne dijî dewletê herêmî be, ne dijî tu aliyên Sûrî be. Em berdewam in di hevpeyvînê xwe de, em bi hêvînê di qonaxek yanî di qonaxa tê de em karibin di zûtirîn dem de em bigihên encamna û îtîfaqekê yanî ragihînin ji miletê xwe re. Baş e, we lêvegera siyasî xelas kiriye bi diyalogê we û Partiyên Yeketiya Niştimanî, yanî gava li pêş we hûn ê çi bikin ya pratîkî? Lê vegera siyasî ê me wek destpêka em derbasî hevpeyvîna û hîwarata bûn, aliyê Emrîkî yanî wek teref raî ji ji hîwaratê me re, ji hevpeyvînê me re got yek ji esbabê xerabûna Îtîfaqiya Hewlêrê ev mesela yanî 80-20 ji dervî her du terefa bû. Got ev yek ji esbaba bû û miletê me tev dizanin bê esbabê rêkeftina Dihokê çir wek dibê yanî têk çû. Got û divê her du teref wek hevdû bin her yekê endamê lê vegera xwe wek dibê tehdîd bike. Di pêvajoya yanî dan û stendina de yanî PYNK newafiqand ser vê meselê. Taliyê Yanî Emrîkî bi pêşinyarekê derketin ku her alî ku çelî tehdîd bike. Û ew dehê din yanî her yekê 10 jêr dimînin. Ev yanî ENKSê jî wê wan dehê xwe yanî ew dehê ji dervî ENKSê ew ê wan tehdîd bike. Her wiha PYNKê jî ew ê dehê xwe tehdîd bike. Ê me me erê kir li ser vê îqtîraha a yanî Emerîka me got yanî em erê dikin li ser vê yekê bes bi şert û ev çênabe bibin terefekî sisiya a duda evana tev li hevpeyvîna nabin hetanî ge îtîfaqî yanî em ze bibe yanî Yanî em her û her yanî ene kesê tesîlata diqedimînî ji bo ku em karibin bigihên îtîfaqatna. Heta nuha belkî aliyê din hîn erê nekiriye li ser vê yekê. Baş e, li ser rolê Amerîkî hîn ewqasî cidî ne wekî destpêkê ji bo danûstandinên li pêş û gava li pêş çi ye, hûn ê çi bikin, çi gotûbêj bikin? Bêguman yanî em wek ENKSê em spasiya dewleta Amerîka dikin ku îro riayeta van peyvînê me dikin û şerefa gelekî mezin e di bin serperiştiya Amerîka de ev hevpeyvînê di nav Kurda xwe bi xwe çêdibin û rolek wan î gelekî giring heye û wek em dibînin gelekî ceddî ne ku yanî Kurd bigihên hevdû yanî ji bo helwesta Kurda biv yek. Her wiha hedefa Amerîka jê yê û hemû aliyên opozisyonê bigihên hevdû ji bo ku karibe yanî fişarekê li ser rejîmê bike wê bikişîne Cinêfê û pirsgirêka Sûrî li Cinêfê çareser bibe li gor beryarên navdewletî nexasim beryara 22 54. Ême wek ENKSê em dibînin rorek gelekî giring dilîze Amerîka û karê me yê qonaxa tê hukmen wê mesela îdarî yanî belkî tiştnê tê dima bin îdara datî ew ê istikmal bibin dimîne îca xala yanî berevaniyê û û asayîşê yanî ew jî xalek serekeyî wê li ser bê sekinandin. Ji bilî yanî tiştnî din hene wek dibê em dibên nuqatnî xîlafî hene yanî divê çareser bibin mesela medresa mesela wek dibê ev telîmê ew xalekê divê di zûtirîn dem de yanî çareser bibe mesela mewqif yanî ji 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 tedexulatê yanî etrafê ji derve nexasim PKK di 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 yanî di şûnê Kurdistana Sûrî de ev jî em dibînin gelekî giring e ji ber em dibêjin îro îtîfaqek Sûrî Sûrî bi û xelkê Sûrî wê îdare bikin û em ê em dibînin yanî nû pkk divê îhtîrama xisûsiya miletê Kurd di Kurdistana Sûrî de bike ji ber ku tu hicet û maneya nexin destê Etrafê ji derve ku tedexulê di menatiqê me dibikin û berê jî me derîba gelekî mezin daniye, Efrîn çûyê, Serêkaniyê çûyê, Girê Spî çûyê. Em bêvîn em karibin hîfazê ser van menatiqa bikin û her wiha ji vî terefê Kurdistanî jî tê xwestin û îhtîrama xisûsiya me bike. Ji ber îro em wek miletekî li ser xwaka xwe dijîn, em dixwazin yanî bi aramî bijîn û cografya gelekî biçûk di destê miletê Kurd dimayî di deverên wî de. Baş e, Birêz Silêman Ewso. Ew jî karibin vê meseleyê teqdîr bikin. Em dixwazin pirsan zêdetir ji te bikin. Yanî xalên nakok na hûn jî hesaban dikin ku çareser nebin navbera we de çi ne? Yanî li kur radiwestin, pirsgirêkê sereke çi ne niha heta niha? Em bi hêvî ne û yanî giş çareser bibin. Ji ber îro em ketine hevpeyvînekê em bi neyta û çareseriya hemû tiştî lê xal hene bi hevalê me din vigirêdayîne, bi qesedê vigirêdayîne. Em bi hêvî ne û cediyetek tê de hebe û karibin va xala çareser bikin yanî. Belê. Baş e Birêz Silêman, ev bû demeke serkirdeyên Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ku hûn jî beşek in jê, yanî xîtaba xwe tund kirine li dijî Kurdan, li dijî Rêveberiya Xweser. Duhinî Enes Ebdê dibêje kî rêkeftinan bi PYD'ê re bike, em ê wan jî wek wan bihesibînin û ewlewiyata wan jî rûbirûbûna PYD'ê pêş hikûmeta Sûriyê. Helwesta we çi ye ji vê yekê? Walla a Enes El Ebdê yanî li gor yanî ez tê gihîştim yanî gotî inu min tu tesrîhatê ji vî rengî nedane lê em zanin Reîsê Îtîlafê Doktor Nasser Herîrî tesrîhek wilo dabû twîterek daxistibû ê me wek encûman wek serokatiya encûmanê Û îro Civata Emîndariya Giştî em li ser vê xalê baş sekinîn û me baş guftûgo kir. Ê me em wek enekesê em naxwazin ji îtîlafê derkevin, em naxwazin ji ji wek dibê desteya a danûstendina derkevin. Em dixwazin destê me di destê miletê Sûrî bi tevayî de be ji bo ku em bi hevdûr karibin Sûriya pêşerojê ava bikin. Lê ev tiştê ge istifzazatê ge tên kirin ji qîbel serokê Tîlafê de bi rastî em dibînin tiştnî ne gelekî durist in û ê me wek ene kesê menamak yanî ji wan re şand ji bona guhertina nûnerê me di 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 desteya danûstendina de me dî ev tiştekî ne durist e ev nûnerê Encûmana Nîştîmanî Kurdî ye. Wê çaxa ge ji me bê xwestin ew bi me re bê nîqaşkirin û mesela guhertinê wê çaxê ê me em amade ne û em biguherin ya em erê nekin li ser guhertinê ev tişt ne hene bi me vgirêdayîne. Heta serokê îtîlafê yanî yanî nerîna wî tenê bû yanî desteya serokatiyê di îtîlafê jî nerîna wan nestendibû ne desteya siyasî nerîna wan nestendibû. Bi rastî em dibên yanî ew şaş çû. Ême bi sîngek fire û bi hidû ême em yanî pabendî wan îtîfaqatê gedname û îtîlafê dê çêbûne, em pabendî wan in û ew ru'ya siyasî a ku di nava wan de çêbûye, ew wetîqa siyasî a ku bi netîca wê em derbasî îtîlafê bûn, em dibêjin dibê îtîlaf pabendî wê wetîqê bibe. Lê em ne bi red fi'l em teamulê dikin, me têkilî bi hemê etrafê têkildar bi krîza Sûriyê re me têkilî bi wan re kir û me dengê xwe gihand wan û tev da jî ji me re tekîd kirin ku wela mesleha Sûrî û mesleha muarada Sûrî tê tuneyî ge Kurd ji dervî yanî vê meselê bin û ev beryar em dibînin beryarek ne gelekî durist e û ne di ciyê xwe de yî. Car dijî ê me me bêtir rê dayê mesela diplomasî got yanî ev etrafê duwelî û heta endamên îtîlafê yanî me ji wan jî xwestîn û bi me re alîkar bin ji bona ge ev biryar yanî bê guhertin ji ber ne ji mesleha îtîlafê yî jî ne ji mesleha me yî jî yanî em bi rengekî wek dibê Ha de yanî vê meselê munaqeşe dikin lê tu cara em musawemê li ser qediya miletê xwe nakin û tewabitê miletê me em ê nehêlin wek dibê kes tefrîtê pê bikin. Silêman Oso, endamê Serokatiya ENKS'ê gelekî spas ku tu ji Qamişlo mîvanê me bûyî.